Ji ber kêmiya pertûkan û nebûna hindek çavkaniyê zimanê kurdî, xwînkarên zanîngeha Duhokê gile û gazindan dikin, dibêjin demê vekolînekê dikîn li ser babetekê bo bi destveînana jêderan em tûşî gelek astenga bûyne. Gelek asteng hene. Ji wan astenga jî qas kitêbê di kurdî an bêjin mazdar û serçewe li kurdî gelek kêm in. Ew ê heyî jî kêm in. Û heta bêjin xaseten mentiqa me behdîn heke hêj kitêbê soranî baştir in. Gelek cara tûşî astenga bîme bo raporta yan jî vekolînan jî her tiştekî dî bo nimûne min diviya ser bêkariyê bînim û bêkarî jî pertûkê di kurdî nebûn ser bêkariyê ez mecbûr bûm hinde jê derit îna tiniyet erebî ez jî erebiyê hind zîrek û şareza nîm. Rêveberê Pertûkxana Navendiya Zanîngeha Duhokê xuya dike, li Herêma Kurdistanê harîkarî nayê kirin pertûkên biyanî wergerin zimanê kurdî. Û li Îranê her kitêbeke li dinyayê derkevîtin êkser tête veguhastin bo ezmanê farisî. Li dev me li vê dirkê çi harîkarî nîne, çi palpiştî nîne ku jêderên biyanî yê miteeliq bi zimanî ve, bi devokî ve, bi edebiyata ve bêne veguhastin bo ser zimanê kurdî. Di Pertûkxaneya Navendiya Zanîngeha Duhokê de pitirya pertûkan bi zimanê biyanî ne. Xwînkarên zanîngehê dibêjin, eger li cihê pertûkên biyanî pertûkê zimanê kurdî heban, da pitir mifadar bîn. Welat Adil, NRT, Duhok.